Belê temaşevanên hêja hilbijartinên şaredariyan ên ku li Tirkiye rû daye her wiha ev rewşa dawî vegerandina mafê şaredariyê bo Abdullah Zeydan jî em derbasî Sêrtê dibin. Endamê Rêvebiriya CHP Newaf Bîlek ji bajarê Sêrtê mêvanê min e. Silav û rêz bo te kekê Newaf. Kek Newaf Me dixwest destpêkê de bi rastî li ser hilbijartinan bi awayekî giştî biaxefin, lê ev biryara Lijneya Bilind, Komîsyona Bilind a Hilbijartinan a Tirkiyeyê ku şaredarbûna Abdullah Zeydan pejirand, destpêkê de nirxandina te li ser wê bigirim. Kerem kekekê Newaf. Şevbaş, Hûn xêr, xêr. Zeydan. Tabii demokrat ku şaredariya Wanê piştî 150,000 insan dengê xwe dayîn vî vî miqamî tiştî kirin ji beriya ji xwe nîv saetkê mazbata wî dan wî şaredariya wî qebûl kirin mazbata wî danê tabii tiştîk baş bî ji ber ber çire baş bî yanî ve zingê tu zanî 24 saet bî nîzingê Nîzingê teqrîben 26, 27 saet bî. Ev welatên herema Tirkiye de hemî em rehetsiz bîn. Yanî vî miqamî gerek çênebibîya. Lê belê min huş xeletiyê ji kû dê tu zanî vegerê ew jî baş bî. Ji beriya nîv saetî mazbata wî danê ti problem niho nema ji bo wî Wanê û Abdullah Zeydan. Kekê Newaf nuha CHP yekem partiya mezin a Tirkiyeyê ye piştî hilbijartinên herêmî li Tirkiye. Wekî CHP hûn vê proseyê çawa dinirxînin wekî mezintirîn partiya Tirkiye? Niha CHP berî 10 meha tu zanî bijartina parlamentiyê çêbî. AKP hingê dîsa malîm 51% zêdetir stan bîna tiştê belê şaredariya yanî ya bajara de ez wê texmîn dikim CHP ji CHP yanî yê dengê hatî niho ji CHP millet heç ku tu zanî wey tu zanî qertik zer wey ya futbolê tu zanî nîşa AKP kir. Û vêja malîm dera edalet tinebê niho mesele ji beriya niho te çawa emir kirî Wanê Abdullah Zeydan de nîzingê 55% standî û dîsa ev nexweşiya xistî Wanê de û va bajarên heremê Tirkiye de ev nehat qebûlkirin millet edaletê divê millet ekonomiyê zêdetir yanî ji bo randina xweyîkirina jiyana xwe zêdetir ihtiyaca me bi edaletê heye. Ev heç ku miletên Tirka jî û miletên Kurda jî û yê miletên Behra Reş jî û Behra Spî jî way heç ku gotin hêdî bes e gerek divê edaletiyê bes tu zanî pêş muqabilê xelkê de bêxî wey tu zanî destekî zor tu serê xelkê deynî pêk neanî. Tabii CHP jî barek zêde giran ketiye ser va şarederiyê yê niho yê ji beriya niho kar kirî û yê niho jî qederê tu zanî nîzingê 15 16 wilayetên nû hatîn kar kirin. Ê gerek CHP navenda xwe de demokrasiyê de û heqê insana û çi tu zanî insanên Tirkiye de dijî gerek gura wê ew jî hereket bike nêv xwe de jî piçkî demokrasiya xwe bidê şoğlandin. Kekê Newaf behsa edaletê bêguman edalet tiştekî herî giring ji bo Tirkiye jî. Ez bi xwe bawerim ku Kurd di lêgerîna edaletê de dixwesta edaletê de belkî ji her kesî zêdetir edaletê dixwazin. CHP li gora bahweriya te Kekê Newaf li ser vê prensîpên edaletê, mafê mirov dê zêdetir xwe nêzîk bike di vê dema pêşiya me de? Ez bawerim CHP mecbur e yanî çire mecbur e îro hêdî millet ve nîzingê 22 23 sal ev tu zanî parlamentiya û şarederiyên AKP de heqeten heqsizîk mezin kir. Heke CHP serketina. Vê şaredariyê de nîzingê nîzingê tu zanî 35 bajar yê mezin û yê kiçik standibê. Ev Kurda Kurda bajarên mezin ji bo yê edaletê nexwe Kurd ne ku ji bo yî îş bistînin an zarokê xwe bêxin îş de sirf ji bo yê edaletê dengê xwe CHP. CHP jî mecbûr e, mecbûr e başixe ti imkana wê tine. Gerek vê va dengên dayîn gerek gor di mesela Kurda de û ji jiyana Kurda de hê nêv xwe de hê pitir ser bi ser. Wê de ez wê de jê yanî emîn im û eqîd jî yê mecbûrê yê vê bikî. Ekrem Îmamoğlu di proseya hilbijartinê de kekê Newaf got, Ez soz didim ez ê xwe fêrî kurdî bikim, bi kêmanî kurdiyeke ku ez bikaribim bi kurdan re danûstandinê bikim. Gelo rola kurd, rola kurd tu wekî ku kesekî herî pêşî di rêvebiriya CHP de, rola kurd di CHP de çalaktir dibe, aktîftir dibe, tu çawa çaverê dikê kekê Newaf? Ê niha Ekrem Îmamoglû ji beriya niho jî ji beriya teqrîben ji beriya sê çar roja dîsa muxabirên hewa hat bîn vêdê min hingê jî got. Min got îro Ekrem Îmamoglû mesele ne şarederiya Stenbolê ye. Mesele ewî berê xwe daye 2028 Reîsî Cumhurtiya Tirkiye. Ê îro dema Tirkiye de Reîsê Cumhur tu nikarî bî Reîsê Cumhurê Tirka tenê. Tu mecbûr î ensanî de tu zanî Tirkiye de dijîn û yê en faz en en zêde en jî zêde hatîn perçiqandin û heq û hiqûqê we û edaleta we hatî tu zanî hepis kirin. Ê ev Îmamoglû vê dibînê ji beriya bijartina Suhuyekê Adarê evê ew gotin, got ez werim tu zanî ev şarederiya bistînim piştî şarederiyê de CHP de em gorî hin tiştên hin tiştên derheqê Kurda û yê vî welatî ev perçiqî û evê însanê heta nû heq û hiqûqê wan me Divê em mecbûrî gora vê metalekî bikî û gora vê ji xwe re doskî nû danî erd. Gelekî spas bo te kekê Newaf Bîlek ji Sêrtê li gel me bû.